Belê temaşevanên birêz li ser bidawîhatina gera hîjdehan ya danûstandinên Astana derbarî Sûriyê ku doh bidawî hat vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Şelal Gedo Sekreterê Partiya Çep a Demokratî Kurd li Sûriyê gotûbêj kirin. Niha li sîdê arkê me re amade ye. Bi xêr hatina te dikim. Birêz Şelal ji xwe doh gera hîjdehan ya danûstandinên Astana bidawî hat. Çendîn mijar gotûbêj kirin. Yekem mijar Rûsya pêşniyar kir ku cihê lidarxistina bê guhertin. Belê Komîteya Destûra Sûriyê were guhertin û hinek welatên Erebî navê wan wekû bedîl destnîşan kir. Yanî ji ber çi dixwaze cihê lidarxistina karê komîteyê biguhere di destpêkê de? Ji ber anhaka kêşe di navbera Swêsra û Rûsya di mezin bûyî ji bo şerê Ukrayna û Rûsya dibêje Swêsra weko welatekî gi berê serbixwe bû niha nema serbixweyî bû welatekî minhaz ew jî li gel Xerbê ye li gel Amerîkayê bo vê yekê dixwaze gi hinekî sezayan daxe ser Swêsra bizat weko welatekî serbixwe û civatê Komîta Destûrî a Nîsandina Destûra Sûriya ji wê derê biguhezin û wekî te kerem kir jî navê welatekî du anîn ser ziman weko Îmarat nizam weko çend Amman, Cezayir. Cezayir be ya Uman be belkî Seltanat Uman be nizanim ya Urdun be ya deverekî dibe. Dibe horiya min ev pêşniyar wê zû bi zû nere serî. Lê divê ku em ji bîra nekin jî ku Rûsya yanî welatekî zilhêz e û rola wê sereke ye di mesela Sûriyê de û di mesela Komîta Destûrî bi ziyad de. Ji ber ku Komîta Destûrî wextê ku hat avakirin her yek bû ji muxrecatê Soçî li Rûsya li dar ket. Mu'temerê Soçî mu'temerekî gewre bû. Rejîm û gelek beşê opozisyona Sûriya dora 1000 endamî lê hazir bûn û yek bû biryara reîsî a wî kongirî ku komîta destûrî dirust bibû çê bibe. Yanî komîta destûrî ez ê belkî destê Rûsya tê de dirêj û Rûsya gotina wê tê de mihwerî. Wextê ku Rûsya zext û fişara eşkere bike ji bo ku cê wê bê guhertin, Wê mişkile çêbibû min milane nava komîta destûrî de di baweriya min de lê demê pêş di gerên bê de Baş dinirîne te yanî ev pêşînan heta çi radeyekê wê astengiyan ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re dirust bike? Krîza Sûriya lava xanberê yanî hemû kêşe ye hemû ew e yanî çareserî jê re nehatiye dîtin yanî ev serê çend sala komîta destûrî heye heşt neh ger heyan hal derketine li Cinêfê heta êsta heta niha vê vê deqîqa ku ez û tu tê diaxivin ewan li ser herfekê li ser tîpekê li ser gotinekê îtîfaq nekirine şandên hikûmetê û ê opozisyona Sûriya û ê mujtemeyê medenî. Komîta destûrî her komîtek bêtir wext dide furaqa a û bêtir mujtemeyê dewlî di xîlala wê re îdara ezma Sûriya dike. Heta niha yanî Bendek tiştek ji destûrê nehatî nivîsandin û ne dûrî jî ji bo vê nakokiya mesela cî guhestina cî ew komîta destûrî bi carekê re jî tatîl bibe yanî. Her ku gerek çêdibe opozisyona Sûriya gelek guftûgo tê çêdibe ka gelo em herin em nerin, em lê beşdar bibin em nebin ji ber ku cedwa wê tune û ji ber ku tiştek nekiriye. Rejîma Sûriya dixwaze gilê istê Opozîsyoneke bê va opozîsyon jê kişiya û her opozîsyon jî li bendê yê gi rejîm têkev xelat kê digê devê ber. Dijber gi emelî heqîqeta wê jî eqîm heta niha. Baş yanî 18 ger bi dawî bûn hate got yanî tu mefa van gerantine yên danûstandinên Astana ji ber çi berdewam e ji ber çi nayê rawestandin? Gerê Esîtana me niha behsa komîta destûrî dikir lê gerê Esîtana ev 18 ger temam bû xebera te yê lê ez dibirkî mesarê Esîtana bêtir ji mesarê Cinêf Hinekî fealtir e û bêtir înîkasa wê ser erdê heye. Yani tiştê ku Sûriya çêbû. Çi înîkas kirin ser erdê? Baş e, kerem bike bêjim. Tiştê ku ser erdê çêbû, mesela menatiq xefd tisîd. Însîhebatê muarada ji gelek devera ji Horan pêk heve ji Der'a wer heya Idlibê. Kombûna beşên yanî çekdarên opozisyona Sûriya li seranserê Sûriyê hatin dan hev û hatin hesr bûn di Idlibê de. Ev guhertinê cografî ku çêbûn, Di neqeba deverê ê opozisyonê û ê rejêmê de hemû biryarên gerên esîtane bûn. Hêminîk niha li Sûrî heyî serê çend sala ew teqteq û ew şerê mezin nemayî ez dê belkî tev di heme mexrecatê van gerê esîtana ne. Lê beramber wê tu bê muqarenayê bikî bi Cinêfê re rast e ême weko Kurd weko em bi emeliya siyasî re ne li Cinêfê ji bo ku destûrek taze bê nîsandin mafê gelê me têkeve ew bibe. Lê di warê emelî di warê praktîkê de te dinere ku gerên esîtana ji ê Cinêfê bêtir emelî ne, bêtir aktîv in, bêtir di warê praktîkê de encamê wa hene, bêtir xelkê Sûriya, xelkê gilnava Sûriya jiyanê dikin dilemisînin. Li deverê din Sûriya ne mebesta min deverê Kurdî ji ber ku Kurd. Ya sulta PYD di van gera de ne beşdar. Lê ev tiştê ku niha tu behs dike di gerên pêşî de bûn birêz. Yanî piştî çend geran niha bê derencam derdikevin. Yanî heta kengî wê ev ger binerîna te wê berdewam bikin. Gelek gelek dibêjin bi tenê derbaskirina demê ye. Girê Esîtana heta ku krîza Sûriyê hebû wê berdewam bin. Û her sî welatê ku li girê Esîtana îdare dikin ê daminên jê re Tirkiye û Îran û Rûsya sê dewletê ku xwedî rolên gelekî reîsî ne û bandora wan li ser rewşa Sûriya bi mubaşir e. Şêweyeke wî. Û çekdarê her sî welata jî li nav xaka Sûriya ne. Û di baweriya me de ti hel li Sûriya çê nabe bê razîkirina va her sî welata. Li derekê jî xaka Sûriya, li guhekî ji xaka Sûriya, li Sûriya bi giştî ge ev hersî welat û ev meselê Esîtana muwafeqê li ser neke û wê ti hilûl çênebin ji bo kirêza Sûriya bi carekê re. Ev gera Esîtana û ev welatana welat in, muhim in û zilhêz in û rola wa di mesela Sûriyê de piştî şoreşê bi çend salekî dest pê kir û roj bi roj jî rola wa zêdetir dibe û diyar e Baş e birêz yanî hersî welatên gerentor tekezî li ser werbûna her projeyek Cudabûnê ji Sûriyê kir û bi înfîsalî bi nav kir. Ev projeya înfîsalî gelo bi nerîna te wê li kîjan navçeyek Sûrî were bicîkirin? Eger em bêjin heta çi radeyeke Kurdan jî li xwe digire ji ber ku Rûsya dibêje Kurd dixwazin keyanekî taybet bi xwe dirûst û ava bikin. Di baweriya min de Lava Xan, meselê perçebûnê wê li Sûriya çênebe û wê Sûriya nebe welatekî dabeş be bi du welat ya be bi sê welat, welatek ji Sunna re, yek ji Elewiya re. Yek ji Kurda re, yek ji nizamkê re tiştekî wilo wê çênabe ji ber ku meseleyê perçebûna Sûriya û ê her welatekî li deverê li Rojhilata Navîn û li hemû alemê jî meseleyekî merfûd e şe'bîyen, meseleyekî merfûd e ji qîbelê hikûmeta, meseleyekî merfûd e îqlîmîyen, meseleyekî merfûd e dewlîyen, qanûna dewlî nasemihîne û bi talî wê kesek nikare bi Sûriya perçe bike. Ev mexawifê ku hinek hinek welat didin pêş yanî her li serê demekê û demekê bêtir ewraqê siyasî û zext in li ser etrafên de. Yanî anha ka Rûsya vê meselê tîne ziman ji bo xatirê hinek fişar li Tirkiya bike ji bo êrîşê wan deverê xerbê Sûriya neke. Her wiha wextê tê ziman her welatekî ji bo ecendatê xwe yê siyasî vê meselê bêtir bi kar tîne û va mexawifa berz dike li ba xelkê. Lê di warê emelî de ez bê belkî kesek li Sûriya tune yê û kesekî nexwestiye ku Sûriya perçe bike, ne ji pêkhatiyê Sûriya û ne kesê ku li Sûriya ne û ne yanî supayên welatên din î xerîb ku hatin nava Sûriya jî çi ê Tirkiya, çi ê Îran, çi ê Rûsya, çi ê Amerîka, çi ê Tehalûfa Dewlî, çi ê Libnaniya, çi ê Iraqya kesek ne hedefa wî ye ku Sûriya perçe bike bê qeder ma hedefa teva ew ye ku çawa bercewendiyê xwe li Sûriya pêşerojê biparêzin. Birêz li ser gefên Tirkiyê vê dawiyê li ser encamdana operasyonek nû li ser Sûriyê bi taybetî li Bakurê Sûriyê li Minbic û Til Rifetê ji xwe di vê gera Astana de her sê welateke zî li ser wê yekê kirin ku nabe Sûriyê bibe navenda dirûstkirina metirsiyê li ser welatên cîran. Yanî di vir de pirsiyar gelo Îran û Rûsyê wê razî bibin li ser encamdana operasyonek leşkerî? Mewqifê mewqifê Rûsya eşkereyî û wazih û dibêjî yanî fişarek mezin dike li Tirkiye ge êrîş çê ge êrîş çê nebe. Ji ber ku ew deverana bêtir deverê nifûzê Rûsan ne ê Amerîkanan e. Û şewqa Rûs divê şewqa kesk divê Rûs bide heya ku êrîş çê bibe. Lê Rûs heya niha weko ku diyarê tesrîhatê wayê resmî ji wezîrê xariciyê û dakev berî bijêr de. Piştevaniyê bikin. Na piştevaniyê nakin, piştevaniya êrîşê nakin û dibêjin divê ku êrîş çê nebe. Di baweriya min de Rûs wê ne muwafiq bike êrîş çê bibin lê divê em ji bîr nekin jî ku anha ka Rûs îro di va zirûfa de gelekî mihtacî razîbûna Rûsyayê ye. Ji ber ku Rûsya di ezemakê de ye bi sebeba herba wê li ser Okranya û hemû welatên cîhanê piraniya welatê cîhanê zilhêz lê bûn yek jêr gelekî muhim û giring e ku Tirkiya jê razî be bi taybetî eleqatê wa bi Tirkarê jî ê Rûsa têkilîn gelekî îstratîjî ne di baweriya min de wê Rûs bin nîhayê wextê ku Tirkiya israr bike Wê têkiliyê xwe bi Tirka re têk nede ji bo xatirê Minbic û Til Rifet ge êrîş li ser çêbibe yan çênebe. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Şelal Gedo, Sekreterê Partiya Çepa Demokratî Kurd li Sûriyê. Tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spas te dikim. Ser çawa.